Baş be şopînerên Star FM, careke din em werine bi xelekeke din ji bernameya pêşbirka rojiyê. Îro jî em li bajarê Dêrikê ne, em ê niha bi hev re derbasî kolanên bajarê Dêrikê bin, em ê pirsê xwe ji wa bikin. Êgo bersivên rast dan, em ê diyariya ji Star FM bidin wa. Em bi hêvî ne em demeke xweş bi we re derbas bikin û em bi hêvî ne hûn jî demeke xweş bi me re derbas bikin. Şopînerên delal ji xwe niha dayikek ji sûkê dihat, nanê wê xuyayiye pê re ye, ji sûkê dihat. Ma ew sekinand em ê çend pirsa jê bikin, heger bersiva rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidinê te. Dema te xweş be yadê. Hello sere ser çava. Destpêkê qewet wê tu sûkê jî hatiye. Ser çava erê yadê. Rojî bi te re çawa ye? Xwedê em rojî ne jî em rojê xwe jî digirin. Xwedê qebûl bike. Heta xwe tu sax bî. Tu ji bo îftara xwe dixwazî çi hazir bikî? Xwedê vane em ho her roj şiklekî çêdike nasîb e. Yanî bo diçê malê mo ne nêrîna xwe tenê jî ya zarokê xwe jî ka dilê wa çê çi mo hevdû re tifiqê çêdike. Belê yanî ji xwe zin ha pirsekê ji te bikim. Heger te bersiva rast da em ê diyariyekê bidin te ji Star FM. Pirsa me dibêje yekem nivîskarê pirtûka Mem û Zîn kî ye? Ehmedê Xanî. Ekidî. Belê yadê tu me re serketî em serkeftina te pîroz dikin. Sax bî serkeftin guş. Kerem ke yadê. Sax bî. Destê te sax bî. Saet xweş spasiya we. Belê şopînerên delal niha jî em hatine cem dikana Mamê Osman. Em ê çend pirsa jê bikin, heger bersiva rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidinê de. Destpêkê em bi hev re wî nas bikin. Dema te xweş be. Ya te xweştir heval. Tu çawa yî? Hevalê em bînûn bi xêr û silamet hatin. Em gelekî kêfxweş in. Ev xwehê me yê ku wilo ewilê emrê wa bi vî karê însaniyetê rabûna. Bi rastî jî em hinekî kêmayî xeletiyê me çêdibin, em dîsa li wa kêmayî xwe xeletiyê xwe divegerihin. Niha pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me jî dibêje peyama Lozanê kîjan salê hate îmzekirin? Ê ne ez moga tu got tarîx ne li cem min e. Nizanim. Ez îxtiyara te bêjim te 1923 yan jî 24 yan jî 25. Hinekî pê bifikire ya bo. Bi Xwedê ez nizanim. Min îxtiyarat jî gotin ji te re. Belê. Tu nikarî hinekî pê bifikirê. Belkî bersiva rast bi te re derkeve. Wellahî ez nayê. Zakîra min. Belê em spasiya te dikin. Oy ser senim. Gelek xweş bûn ji bo gotinê te. Bes. Şopînerên delal hîna jî gera me di kolanên bajarê Dêrikê de berdewam e. Niha jî em hatine kolanekê hemî zarok in ji xwe re lîstin jî ka em çend pirsa ji wa bikin pirs ne hesan em ji wa bikin heger bersiva me dan em ê diyariyekê ji Star FM bidin wa. Merheba. Merheba. Çawa yî? Baş im. Rewşa te çawa ye? Baş e. Çavê te çi xweş kin. Navê te çi ye? Mîrna. Mîrna ka were hinekî vir de em werin cem kamîrê. Mîrna ez ê pirseke hesan ji te bikim. Heger tu bi ser ketî em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Temam? Mîrnaz bawerim tu çê dibistana kurdî jî ne? Zarokê me niha maşallah hemî jî diçin dibistana kurdî hemî zimanên dayikê fêr dibin gelek kêfxweş dibin. Ka tîpê kurdî hemiya ji min re bêje. Heger tu zanibê ez ê diyariyê bidim te. A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N P Q R S Ş Y X O Y X U Ü Z. Bravo ka çepkekê ji re din. Her bijî ji te re her bijî mîrna em diyariyekê bidinê de. Serketine em diyariyê bidinê de. Yan jî em nedinê de. Bidinê de. Na em bidinê de. Ka em diyariyê bidinê de. Gelek kêfxweş bûn Mîrna kerem ke. Lê şopînerên delal niha jî em gera me berdewam e li bajarê Dêrikê. Niha jî em ê pirsa xwe li gel dayikekê bikin. Dema te xweş be. Dema te xweş be ser. Çawa yî? Baş im saet baş be. Ez ê pirsekê ji te bikim. Heger te bersifa me da em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Tamam saet. Belê, pirsa me dibêje yekem dengibêja Kurd kî ye? Meryem Xan. Ez ji te re xiyarata bêjim, Meryem Xan yan jî Eyşe Şan yan jî Soska Simo. Meryem Xan. Wekî dî. Mutaakidim. Na tu mer ser neketî em spasiya te dikin. Belê şopînerên delal niha jî em li cem em li gel welatiyekî Dêrikê ne. Em ê bi hev re wî nas bikin. Merheba. Ser çavar e serim. Saxî xêr selamet. Em ê ji xwe bernameya me ya pirs û bersiv e. Em ê pirsekê ji te bikin. Heger te bersiva rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Ser çavar. Kerem kir. Pirsa me dibêje peyama Lozanê kîjan salê hate imzekirin? 23 de. Mutekîd. He. Bersiva xwe naguhere. Naguhere. Belê serkeftin ji te re. Em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Pîroz bê. Ser çavar. Kerem ke. Saxî. Me em ê pirsekê jê bikin. Kam bi hev re wê nas bikin. Merhaba. Ser çava. Çawa yî? Sax be spas. Em te nas bikin? Navê min Ayşe. Ser her du çava Ayşe. Sax be spas. Em ê pirsekê ji te bikin. Heger te bersiveke rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Kerem. Pirsa me dibêje yekem yekem dengbêja kurdî kî ye? Yekem dengbêja kurdî Sûsika. Ez îxtiyara te ji te re bêjim. Meryem Xan yan jî Eyşe Şan yan jî Sûsika Simo. Sûsika Simo. Ekîd. Belê pîroz bê tu bi me re bi ser ketî. Sax be spas. Kerem ke. Saet xweş. Sax be. Spas dikim. Belê şopînerên delal niha jî em rastî dayikeke din bûne em pirsa xwe jê bikin. Ez ew hezê xwe ne. Şansê hebe îro bi me re bi ser kevê. Dema te xweş bê ez. Ser çave. Çawa yî? Sax bê rê baş bê. Em te nas bikin. Navê min Şêrîn e. Ser her du çava yadê şêrîn. Em ê pirsekê ji te bikin. Heger te bersifa rast da em ê diyariyekê ji Star FM bidin te. Şansê te heye? Elhemdulillah. Xuya yê şansê te heye. Ez ê ber pirsa xwe ji te bikim. Pirsa me dibêjê. Yekem nivîskarê pirtûka Mem û Zîn kî ye? Musa Enter e. Kî ye? Musa Enter. Musa Enter, tu muteekîd î? Bele Musa Enter e em bêjim. Belê ew ê saet xweş tê ama bersifa te ne rast. Ehmedê Xanê yan Musa Enter e? Yekê ji wan bêje yanî. Musa Enter bi xwe film derxistibû filmê wî. Pirtûka wî. Pirtûka Mem û Zîn. Rast e yadê filma wê jî heye hem pirtûk jî heye. Lê pirsa me dibêje yekem yê ku pirtûka Mem û Zîn nivîsandî kî ye? Xwedê ez wilo nizanim. Ji pîra min çû film Musa Enter qedimandibû lê bi Xwedê pirtûka nizanim. Belê yadê saet xweş. Em dîtina te kêfxweş bûn lê îro me re ser neketî. Kêfxweş bûn. Çê bikim kar. Gelek zarok li vê dirê jî hene rastî em dixwazin bi hemiya re çê bikin. Ez bawer im tê ji me re bistrênî. Ka ji me re bistrêne. Heger strana te xweş bû em ê diya em ê ji wa pirsin. Heger ecibandin dengê te em ê diyariyê bidin te. Temam kerem ke. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e zimanê Bi xweş awaz e, latîf û naz e, latîf û naz e zimanê kurdî. Deyka feqîr e, kibra xanî ye, kibra xanî ye zimanê kurdî. Wey dengil dinê bê te navê xwe ji me re negot. Navê te çi bû? Welat. Welat? Ser her du çava navê te jî wek te xweş e Welat. Em diyariyekê bidin Welat. Zarokên vir hemî jî dixwazin derkevin rastî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e, şêrîn û xweş e. Zimanê Kurdî. Belê şopînerên delal li vê dirêjiyê em digihêjin dawiya xeleka xwe heya xelekeke din hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de.